Li sinorê qeza Amêdiyê tûşbûyên helgirên vayrûsê korona berev zêdebûnê diçin. Bi gotina tendirustiya Amêdiyê ev çende jî bûne pêgiriya hawlatiyan bi rênmayên tendirustî dizivirît. Nepêkiriya alemê bi rênmayên tendirustî ev rêje bilind kiriye û daxwazê ji xelkê kêm pitir rênma cêbecê biketin da ev rêje tûşbûyê li hedekê bi rastî din da pitir em zarê nekin tûşbûyê. Niha li qeza Amêdiyê bi rêjeka zêdetir ji caran hawlatî qesta bingehên tendirustî dikin ji bo wergirtina vaksînê ku ta niha 13 ji sedê hawlatiyên sinorê qezay vaksîn wergirtiye. Me li qeza Amêdiyê çar bingehê teniyet vaksînê me bere ji va îsbu'a bêtin sê bingehê dî dê vekin. Nûka iqbal baştir e li ser wî can nizam kare piştî nesaxî dijwar bî pitir xelk qesta me diketin. Heta nûka qeza Amêdiyê nêzîkî 10,000 û tişteka me yê vaksîn dayîn. Teqrîben rêjda 13 sedê yê têne vaksîn dan. Heft bingehên tendirustî li sinorê vê qezayê hatine destnîşankirin bo danana corên vaksînê û li pênc bingehan jî pişkinîn dihêne kirin. Dildar Arif, Kurdsat News, Amêdiyê.